Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin. Dîsa ji kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala şiyandiye ji me însanan re ku heta qiyametê divê ku bibê qanûn û nîzam. Qur'ana pîroz em gihane sûretê Şûra ayeta yazdeha. Ka Rabbê alemê çi dibêje em guh lê bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatirus semawati vel arz. Ew Allahê ku erd û asîman ji tunebûnî çêkiriye, xuliqandiye. Ewî Allahî ceale lekum min enfusikum ezwacen ji we re ji nefsa we ezwac, zewc, çêkiriye. Mesela Allah Teala diya me Hawa ji nefsa yê ji bedena bavê me yê Adem çêkir. Ewil Allah Teala Adem ji heriyê xuliqand û ji nefsa wî jina wî çêkir. A Hawa jî ji parsûyê wî, ji bedena wî xuliqand. Yanî di we însana de jî nêr û mê Allah Teala xuliqandiya. Wa minel en'amî ezwacen Di nava heywana de jî dewara de jî nêr û mê Allah Teala xuliqandiya. Yezre'ukum fîhî we dixuliqênê bi sebeb vê nêrîtî û mêyîtiyê we zêde dike. Û leyse kemislihî şeyun ti tiştî weke wî nîne. Ti tiştî weke Allah Teala mislê wî nînin. We huwe-s-semî'ul basîr, ew Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û hemû tiştî dibînê. Lehu meqalîdus-semawatî wel-erzî, meftehê xezînê ezmana û xezînê erdê destê wî de ne. Yanî baran bê, dexil û şîn û geya, geya şîn bikê, meftehê erd û asîmana di destê Allah Teala de ne. Yebsutu rizqe limen yeşa, ji kesê ku bixwazê re rizqê wî fereh dikê, we yeqdîru û ê ku bixwazê jî Allah Teala rizqê wî teng dikê. Yaw mefteh, xezîne erd û asîmana Di destê Allah Teala de ye. Ê Allah Teala kê bixwazê ew ê rizqê wî fereh bike û kê jî bixwazê wê rizqê wî teng bike. Înnehu bî kullî şeyin elîm. Allah Teala bi hemû tiştî dizanê. Yanî Allah Teala çêtir zanê ka wê rizqê kê fereh bike, wê rizqê kê teng bike. Ew Allah Teala wê qerarê bidê. Çima filan kes zengîn e, çima filan kesî feqîr e? Yê yê zengîn wê bê, wela ez jî zengîn im, qurretiya xwe bike. Heyra Allah Teala tu ji bo îmtîhanê tu zengîn kiriye. Ew ê feqîr yê bê ma çima ez jî feqîr im, çima ez jî ney zengîn im wela ke filan kes. Heyra Allah Teala çêtir zanê ka wê kê feqîr kê, kê zengîn kê. Allah Teala ê zengîn bi zengîniya wî îmtîhane dike wî diceribênê, ê feqîr jî bi feqîriya wî wî diceribênê. Allah Teala bi hemû tiştî zanê. Şera'a lekum mîne'd-dînî Allah Teala di dîn de ji we re kiriye şerîet. Yanî dînek, şerîetek, qanûnek ji we re daniye. Çi qanûn? Ma wessa bîhî Nûhen Tişta ku pê li Nûh wesiyet kiriye, emr kiriye, şîret kiriye. Ev Û wellezî ewheyne îleyka û ya Muhammed ewa ku ji te re Allah Teala wehy kir yanî ev Quran. Allah Teala ev tişta ku ji Nûh re şîret kirî û tişta ku ji te re wehy kirî evana ji we re kire dîn, kire şerîet, kire qanûn. Û wema weseyne bî Îbrahîma û ya ku me pê wesiyet li Îbrahîm kiribû we Mûsa û Îsa Û me li Mûsa û Îsa jî me wesiyet kiribû, ev tiştê ku Allah Teala li Nûh wesiyet kiriye, li Îbrahîm wesiyet kiriye, li Mûsa û li Îsa, yanî mana wesiyet yanî emir kiriye. Û tişta ku Allah Teala ji Muhammed pêxember re wehî kiriye sallallahu aleyhi ve sellem ha avana ji we re kiriye dîn. Yanî ji vê pê ve ji tiştê ku Allah Teala ji va pêxemberan re şiyandiye ku Îslam a, ji vê pê ve dibe ku em dîna qebûl ti dînekî dî qebûl nekin. Îslam dînê Allah Teala ye. Allah Teala li cem xwe ji dînê Îslamê pê ve tu dînekî dî qebûl nake. Dînê hemû pêxembera Îslam a. Dînê ku ji Nuh pêxember re jî hatiye dînê Îslamê ya, dînê ku ji Îbrahîm pêxember re jî hatiye dînê Îslamê ya, yê ku ji Mûsa pêxember re jî hatiye dînê Îslamê ya, yê ku ji Îsa pêxember re jî hatiye, yê ku ji Dawid re jî, ji Silêman re jî, ji Yehyayê re jî, ji Şueyb re jî, ji Hûd re, ji Salih re. Evana hemû dînê Îslamê ne. Allah Teala ji Îsa re dînekî bi navê filahtiyê neşiyandiya. Allah Teala ji Mûsa re dînekî bi navê yehûdîtiyê neşiyandiya. Allah Teala ji hemû pêxemberan re Îslam şiyandiya. Peyre va yehûdiya û filah navê xwe kire filah, kire nesranî, kire xiristiyan û kire yehûdî. Allah Teala dibê, Wa razîtu lekumul îslame dînen, min Îslam ji we re dînîtî qebûl kiriya. Înne dîne indallahil îslam, muheqeq dîn li cem Allah Teala yekî tenê ku Îslam a. Wa men yebtexî xeyril îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî Îslamê daxwaziya dînekî dî bike, bê ez ê qanûn û nîzam û dînek û bawerîke dî bênim, felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin û wehuwe fil axîretî minel xasirîn. Û roja qiyametê ewî di axiretê ji wayê kesê got xisarê de ne. Însanê ku ji xeyrî îslamê xwe bi dînekê, baweriyekê, qanûn û nîzamekê bigirê, roja qiyametê ewî di xisarê de ye, yanî wê herê cehennemê. Ha êdî ew dîn tişta ku Allah Teala emir kiriye ji wa re en eqîmuddîn, dînê min îqame, şipiya bihêlin. Dînê min nedine erdê. Dînê min bikine hakim. Divê ku li ser erda Allah Teala dînê Allah Teala Îslam bibe hakim. Çê nabe ku li ser erda Allah Teala xeyrî qanûn û nîzama Allah Teala qanûne beşerî bibine hakimiya. Çê nabe. Wek ana di her malekê de xwediyê malê ji qanûnê xwe pê bi pê Quralê mala xwe pê ve nahêle ku yekî dî ji derve mêhvan were mudaxileyî mala wî bikê. Her dewleteke dinyayê qanûn û nîzamek ji xwe re çêkirina qebûl nake ku miletek, gundî, bajar li ber wa rabin bê wala ez vê qanûnê qebûl nakim em ê qanûna çêkin û ew însan jî însanekî weke te ye ew ê dewletê. Heyra ey dewletno win qanûna qebûl nakin zidî qanûnê xwe ê çima naxwe win zidî qanûnê Allah Teala win qanûna çêdikin ê ka bêjin. Ey dewlet! Hûn û çend hev giregirê dewletê. Hûn qanûnekê derdixin ser serê milet 100 milyon însan. Hûn dibê ev 100 milyon însan mecbûr e bi ya qanûnê me bikin. Watê ku di nava wî 100 milyon însanî de yek do rabin, nihdehek, sedek, hezarek, gundîk, bajarek li ber te dewletê rabin, bê em vê anayasa te qebûl nakin, em ê anayasakê çêkin. Tê çi bikê ji wî gundî, ji wî miletî, ji wê koma însana? Tê wa bikujê, tê wa ceza bikê û tu qebûl nakî. Tamam, tu dibê di dewleta min de qanûneke tenê heye, ez qebûl nakim ku milet rabê li ber min qanûneke dî çêkê, darbê li anayasa min bikê. Ne wilo? Tu darbê qebûl nakî. Ê ey dewletino, hûn çima naxwe li ser erda Allah Teala hûn darbê li qanûna Allah Teala dikin? Ê ey dewletino, wextê ku miletekî gundiyê te bajarvanê te li ber qanûna te rabê dewrimê darbê li qanûna te bikê tu qebûl nakî. Ê win çima li ser erda Allah Teala we dewrim û û darba we li qanûna Allah Teala we li vê Quranê kiriye? Allah Teala jî qebûl nake. Çê nabe ku li ser erda Allah Teala xeyrî qanûnê Allah bibine hakim. Allah Teala dibê weqatîluhum bi wa kafira re şer bikin heta la tekûne fîtneh heta ku fitne yanî şirk û kufr nemênê we yekûne dînu kulluhu lillahî û dîn bi timamî bibe ji Allah re. Fêmû. Dîn îqame bikin, dînê min î îslamê bikine hakim, we la teteferreqû fîhî, di dîn de nekevine firqe firqê de. Bê min çi ji we re wehî şiyandiye ew e, xilas. Kebura alel muşrikîn, li ser muşrika zehf giran û mezin tê, ma ted'ûhum îleyhî, tiştê ku tu dawa wa dikê bal ve bal tewhîdê ve, zehf li zora wa diçê. Yanî ya Muhammed, tişta ku tu muşrika dawetî bal ve dikê, tu dibê ey muşrikno, werin bê la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah, ji Allah pê ve tu îlah nînin, ji Allah pê ve ji xwe re îlaha qebûl nekin. Însanekî weke xwe nekine serok û mezinê xwe. Gava tu vê gotinê ji wan re dibêjî li sora wan diçî. Zehf bi wa zehmet û giran tê. Heyra heqê hakimiyetê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah re ye, nedine însanê weke xwe. Layiqliqê û demokrasiyê û komunîzmê û sosyalîzmê, filahtiyê, yehûdîtiyê, êzîdîtiyê, mecûsîtiyê, hîndûîzmê, şîntoîzmê, filana bêhvana va dînê ku însana ji xwe re derxistiya û wa însana ji xwe re nekine serok û mezin û pêşîvan. Zehf li wa giran tê. Allahu yectebi îleyhî Allah Teala ji xwe re dineqênê bi bal tewhîdê be men yeşa ê ku bixwazê Allah Teala wî hîdayet dike we yehdî îleyhî men yunîb û yê ku bixwazê ê ku bal ve Tewbe bike Allah Teala wî hîdayet dike. Wa ma teferreqû evan kafira jev nebûne firqe firqa îlla min ba'dî ma ca'ehumul ilmu piştî ku ilm yanî Quran û pêxember ji wan re hat avana jev bûne firqe firqa hineka îman anî bi Muhammed hineka îman neanî. Çima îman neanîn? Bagyen beynehum ev Ji ber wê pîsîtî û zulma ku di nav wa de ya, yanî ji zikêşiya xwe, ji hesûdiya xwe, ji zalimtî û pîsîtiya xwe îman neanîn. Lê belê welewla kelîmetun sebeqet min rabbîka, eger ne ji ber ku Allah Teala berê Rabbê te gotinek derbas kiriye, soz daye got, gotiye ez ê cezayê wa taxîr bikim qiyametê îla ecel musemma heta ecelekî navdayî. Heger got ne ji wilo bane Allah Teala berê sozek daye, gotinek derbas kiriye. Lequziye beynehum wê ane nav wa de hukum hatibane kirin yanî wê Allah Teala kafir bi timamî ser wê erdê qelandibane biribane hilakê. Lê belê Allah Teala wilo nake. Çima? Gotiya, Ez ê ezabê wa hêlim heta roja qiyametê, heta ecelekî. Yan di dinyayê de sed salî jî kafirtiyê bike, ez niha ezab naşênim ka heta roja wî werê. Mesela Fîrewn belkî sed salî zalimtiya xwe kir, Allah Teala lê sebir kir. Daliya talî ecelê wî got hat di behrê de xeniqand. Êdî kafirê niha jî çi dikin? Qanûnê Allah Teala qebûl nakin, zidê qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Çima Allah Teala niha tiştekî ji wan nake? Sed salî, pênceh salî tiştek wan nayê. Ya Xwedê Teala gotiye heta filan wextî. Heta ew wext newê bela nayêne serê wan. Ve innellezîne ûrîsul kîtabe min ba'dihim Ewanê ku piştre bûne xwedî kîtab. Yanî ku Yehûdî û Fileh in. Yanî piştî va pêxembera ra ê ku me kîtab dane wa, yanî ku Yehûdî û Fileh. Lefî şekkin minhu a di vê pêxembertiya Muhammed de aleyhî selatû weselam a di şek û şibhê de ne. Lefî şekkin minhu û morîb in a di şek û gumanê de ne û di şibhê de ne. Yanî pêxembertiya Muhammed bawer nakin. Şek û şiba wa heye. Haydi ya Muhammed felî zalîka ji vê tewhîdê re fed'û dawa însana bike bal tewhîdê ve. Dawa însana bike bal la îlahe îllallah ve. Bê werin ji Allah pê ve tu îlaha qebûl nekin, ji Allah pê ve taat û teslîmiyetê ji ti kesî re nekin û westeqim û xwe li ser vî dînê tewhîdê xwe rast bike ya Muhammed kema umîrte bê çawa emir li te hatiye kirin xwe wilo rast bike. Xwe rast ke. Yanî li ser vê îstîqameta ku me emrê te kiriya, bê me çi emr û ferman te kirina, wa emr û fermana bêne cih. Pêxember aleyhîsselatu weselam ji ber vê ayetê û yê weke wê di sûretê Hûd ev ayet derbas dibe, Festeqîm kema umîrta, xwe rast ke, bê çawa emrê te hatiye kirin wilo xwe rast ke. Dibê ev ji ber vê ayeta sûretê Hûd û yê weke wê Dibê ez pîr kirim, pîr. Yanî muwê spî, pora spî avêtine laşê min. Ji ber vê ayetê Pêxember aleyhissalatu vesselam heta ku ew ayet nehatibû spîtayî neketibû reha wî pora wî de. Yanî ji ber giraniya va ayetan got bê xwe rast ka. Festeqîm kema umîrta. Bê çawa emrê te hatiye kirin wilo xwe rast bika. Pêxember aleyhissalatu vesselam bê van ayeta ez pîr kirim. Hengî wilo ayetine giran in. Ya Muhammed, bê me çilo emrê te kiriye tu wilo xwe rast bika, wela tettebi ehwaehum û nede pey xwesteka dilê wan a. Wela tettebi ehwaehum. Nede pey xwesteka dilê van kafir a. Yanî ev kafir wê tişna ji te bixwazin, wê hêne qanûn û nîzama dine ber te. Wana qebûl neka, li pey xwesteka dilê wan neça. Û wequl û ji wan re bêja, Amentu, min îman aniye bîma enzelallahu, bi wî tiştê ku Allah Teala şiyandiye min kîtab in ji kîtabê. Yanî bê Allah Teala çi kîtab şiyandiya min îman bi wê aniya. Ez îmanê bi qanûnê we nayênim. Ez qanûnê we, rêbazê we, sîstemê we, partiyê we, dewletê we, Layîqliqa we, demokrasiya we, komunîzma we, sosyalîzmiya we qebûl nakim. Û we umîrtu û ji wan re bêje bê emrê min hatiye kirin lî e'dîle beynekum ku ez di nav we de edaletê bikim. Ez di nav we de edaletê bikim. Allahu Rabbuna we Rabbukum. Allah Rabbê me jî ya, Rabbê we jî ya. Yanî win jî Allah ji xwe re bikine Rabb. Allah Teala Rabbê me hemûa ye. Yanî wî me xuliqandiya. Divê ku em qanûna wî tenê qebûl bikin. Çima hûn Allah ji xwe re nakine Rabb? Yanî çima hûn qanûna wî qebûl nakin û diçin zidê qanûnê Allah Teala hûn qanûnê hinek însanê din hûn ji xwe re qebûl dikin? Ê? Lena a'maluna emelê me ji me re ye we lekum a'malukum emelê me ji me re ê we ji we re. Her kes wê cezayê emelê xwe bibînê. La huccete beynena we beynekum di navbera min û we de ti neyartî filan tune ye yanî ez ê edaletê bikim. Ev heta niha guhê Allah Teala emrê wî nekiribû bi cîhadê. Ev ayetê dewra Mekkeyê ne. Li dewra Mekkeyê Allah Teala hê negotibû Muhammed pêxemberê xwe cîhadê bi kafira re bike. Digot ya Muhammed sebir bike. Ya Muhammed sebir bike. Di navbera me we de tiştek nîne. Lê êdî di dewra Medîneyê de Allah Teala emir kir ku bi kafira re ê ku neyartiyê bi te re bike, herbê bi te re bike, te ji welatê te derxê, got tu jî pê re herbê bike. Allahu yecm'u beynena we Allah Teala wê me we kom bike ji roja mehşerê re we îleyhil mesîr û vegera me bi bal Allah Teala ve ya. Aydî ev ayet û ayetine weke vê hene got be ya Muhammed sebir bike ya Muhammed wezîfa te teblîx e niha bi ware herbê neke. Êdî hinekê nezan We ayeta têne nizanî yê kîjan dewrê ne, li ser kîjan zemanî ya. Ya û dibê wela vaya dibê dibê İslamê de herb nîne. Ê kuro ev ayetê dewra Mekkeyê ne. Di dewra Mekkeyê de Allah Teala herb emir nekiribû. Di dewra Medîneyê de êdî emrê cîhadê kir. Got ê got bore herbê bikin, got hûn jî bore herbê bikin. Ê ku neyartiyê bi Îslamê re bikin naxwe hûn ê Hesên in. Deka naxwe tu jî di dewletekê de ba, li ber wê dewletê rama û bila dewlet dengê xwe nekê. Wilo çê dibê heye. Yanî hane dewletekê li ber wê dewletê rama û dewlet bila eleqa xwe bi te newênê. Te te dewleteke wilo tu nas dikê heye. Ka dewleteke wilo hebe şanê min bikin em hene wê dirê. Got em li ber rabin jî û dengê xwe nekê. Ê dewleta Îslamê jî wilo ye. Gava tu li ber dewleta Îslamê rabê, dewleta Îslamê helbet wê te herbê bi te re ke, wê te ceza bike, wê te bikujê. Naxwe wê gula dê destê te. Elhamdülillah. Wellezîne yuhaccûne fîllahî Muheqeq ewanê ku bi dînê Allah Teala re mucadele û neyartiyê dikin. Min ba'dî mestucîbe lehu Piştî ku me delîl jê re eşkere kirin. Huccetuhum dahizatun. Ew delîlê wan hemû pûç in, inda Rabbihim cem Rabbê wa, we aleyhim gazabun û gazaba Allah Teala li ser wa ye, we lehum azabun şedîd. Û ji wan re ezabekî dijwar heye. Behsa va Yehûdiya dike. Dibê avanê ku bi dînê Allah Teala re mucadelê dikin, bi pêxember re munaqeşe û mucadelê dikin. Piştî ku me bersiva wî da, me got were îmanê bêne, me daweta wî kir. Ew êdî çi delîla bênin jî delîlê we hemû pûç û beredayî ne. Li cem Allah Teala nayêne qebûlkirin. Xezeba Xwedê li wa ye û ezabekî dijwar li ser wa heye. Wallahu lezî, Allahu lezî ew Allahê ku enzelel kîtabe bil heqî, ev Quran bi heqî şiyandiye. Û wel mîzana û mîzan şiyandiya, di her tiştî de eyarek, mêzînek kişandiya, edalet yanî. Wa ma yudrîke leale saate qerîb, ma tu çi zanî ya Muhammed? Divê ku qiyameta nêzîk e. Yestacîlu biha ellezîne la yu'mînûne bîha, awanê ku îman û baweriya wan bi qiyametê nîne dibê de ka bila were, de bila were. Çima qiyamet nayê? Heyra qiyamete nêzîk e. Ew ê werê. Hûn henek û tinazê xwe pê dikin, hûn wê red dikin, înkar dikin, de bila werê, heke rast e, de bila werê, de bila werê. Ê ka heta wextê wê hat wê ê. A nêzîk e. Ê ku îmanê nayênin, dibê de bila werê, de bila werê, henekê xwe pê dikin. Lê wellezîne amenû, yê ku îman û baweriya wan bi qiyametê heye, muşfîqûne mînha, a jê bitirsin, we ye'lemûne ennel heq, û zanin ku qiyamet heq e, ela hûn şiyar bin, innellezîne yumarûne fis-saetî, muheqeq ewanê ku mucadelê dikin di mesela qiyametê de, dibê qiyamet nîne û de bila were, ka çima nayê? Avana lefî zalalin beîdin, ew di rê şaşîtîke dûr û dûr de ne. Wana riya xwe winda kiriye, riya xwe xelet kiriye. Allahu latîfun bi îbadîhî. Allah Teala ebdê xwe dibînê, şefqet û merhemeta wî ji ebdê wî re heye. Çi qenc bin çi xirab bin li vê dinyayê wa nabe hilakê. Weze kafir sed salî kafirtiya xwe dike Allah Teala bela kê nayêne serê wî lê taliya talî wê Allah Teala ezab bidiyê de. Erê. Yanî wa bi birçîbûnê bi xelayê hemû nabe hilakê çi misliman çi kafir çi qenc. Erê, meza Allah Teala xwarinê rizq didê kafira jî, tor bêhtir daye kafira. Yerziqu men yeşa, ê ku bixwazê Allah Teala kê bixwazê rizqê didê wî. Ve huvel qewiyyul ezîz, Allah Teala qewetli ya, qeweta wî bi her xwesteka wî dikeve û el ezîz û ser di milkê xwe de serdest a, zora hemû tiştî dibe. Men kane yurîdu hersel axîretî, Kesê ku bi emelê xwe behra axiretê bixwaze, yanî ji axiretê re xebatê bike, bê ez axiretê dixwazim û axiretê re emel bike, îmanê û emelê salih bênê bike, nezîd lehu fî hersihî, em ê jê zêde bikin di behra wî de, di xebata wî ya axiretê de. Yanî em ê xêrê wî qat qat bikin. Ew xêrekê bike em ê jê re bi hefsedî heta bi hezarî, herî hindik hey kêm diha heta hefsedî heta hezarî jî. Yanî kesê ku bi emelê xwe xebata axiretê bixwazê bi dest bêxê em ê xêrê wî jê re qat qat bikin. Lê wemen kane yurîdu herse dunya kesê ku dinyayê bixwazê Nu'tîhî minha em ê ji dinyayê bidinê de. Lê we ma lehu fil axireti min nesîbin lê behra wî di axiretê de nîne. Win axiretê dixwazin. Kesê ku axiretê bixwazê û ji bo axiretê xebatekê bike, îmanê bêne û emelê salih bike, Allah Teala dibê em ê xêrê wî jê re zêde bikin. Lê ê ku dinyayê bixwazê dibê heyra ji xwe ez axiretê bawer nakim. Min ne tişt piştî mirinê ye. Piştî mirinê saxbûn nîne. Ez ê li heyata xwe dinyayê mêzênim, li keyfa xwe û zewqa xwe mêzênim. Dilê min çi bixwaze ez ê wê bikim. Ê tamam Allah Teala dibê em ê dinyayê ji dinyayê em ê bidine te. Lê belê êdî roja qiyametê behra te li axiretê nîne. Ha êdî ev kafir jî. Dixwin û divexwin weke heywan e. Çend rojê dinyayê Allah Teala bê bixwin û vexwin. Li keyfa xwe zewqa xwe mêzênin. Vegera we piştî mirinê vegera we bal agirê cehenemê bê. Êdî ji bo ku kafir li axiretê bêbehr in, cennet û rehma Xwedê ji wan re nîne, ji bo ku cihê wan ceheneme ye, êdî Allah Teala me çend rojê dinyayê bê bila li keyfa xwe mêzênin. Weke dewar e, weke heywan e bixwin û vexwin. Ji xwe evan kafira ji xwarin û vexwarinê pê ve tiştekî dî nizanin. Weke dewar e dixwin û divexwin. Xilas. Heyja wan ji tiştekî dî nîne. Ji xweşiya wa, keyfa wa pê ve tiştekî din nîne. Ev helal e, ev heram e, Rebbê me çi xwestiye, Rebbê me çi emir kiriye, heyra ev kaînat bê xweyî nabê, ka xwediyê wê Allah Teala çi qanûn şiyandiye, çi pêxember şiyandiye, Allah Teala çi ji me dixwaze em biya wî bikin, tiştê ku heram kiriye em xwe jê dûr bikin. Ji wan re ne derd e. Weke ana tu kerî pas berdê çolê. Nabê ya wela ev erdê xelkê ez nakemê de, ev baneka wa ya, ev rezê wa ya, ev der ne bi dilê xelkê ya, ez ê li vê dê çêrim, li vê dê naçêrim. Te dît pas nizanê. Pas nizanê newlo. Hema ku der ber wî pazî bikevê, li ku derê şînayî hebê, wê wê derê bixwe. Heyra ev şînayî ne çêriya çolê ya, ev rezê xelkê ya, ev werza, ev baneka, ev erdê xelkê ya. Pas wê dê nizanê. Ma pas zanê? Got te wî berda çolê. Rezê xelkê jî ber bikeve wê herê nav reza. Got şivan ser serê wî nebe. Erdê xelkê çandiniyê dexla wa jî wê xira kê. Wê bikeve baneka wa û bexçê wa de newlo. Ha kafir jî eynî weke wa heywanan a. Ya li vê dinyayê nabe heyra Allah Teala di Quranê de biriya pêxemberê xwe yê dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam ka çi gotiye bika, çi gotiye neka, çi emir kiriye, çi yasax kiriye, çi serbest kiriye. Ya ji wan re ne derda. Ha êdî çê nabe em ev ser û dilê xwe bin. Heyra tu misilman î? Belê. Ya ev xwarina ji te re heram e, vê xwarinê nexwe. Ey tu misliman î, ey qîzê, ey kuriko, belê ev cile li te re heram e, vê cilê tu nikarî li xwe kê. Allah Teala gotiye vê vê cilê li xwe neke. Ev cile ha rot û tazî û teng bi kêrî pîrekê mislimana nayê. Pîreka misliman çê nabe ku va va cila li xwe bike. Ev tîcareta ha heram e ji te re, vê tîcaretê neke, tîcareta xwe bi vî rengî, bi vî şeklî bike, bi wî şiklê dî neke. Ev mesela şevê dinê sersala filaha bû, eyda wa bû. Ya bila fila eyda xwe bikin. Hûn çima eyda wa pîroz dikin ey misliman no? Çênabe ku misliman eyda filaha bêne mala xwe de, eydê kafira bêne mala xwe de. Misliman eydê xwe dikin, kafir bila eydê xwe bikin. Ma kafira eyda qurbanê û eyda remezanê di mala xwe de çêkirina. Gotina wela siba eyda qurbanê ya a mislimana ye ka em jî em ê siba em ê di mala xwe de eyda qurbanê ênin wilo çêkirina? Na. Ê win çima win çin eydê filaha û yehûdiya û êzîdiya win di mala xwe de çêdikin? Ê heke win misliman in weke mislimanetiya xwe bin. Na xwe bila zanibin ku ev kafir cih ji wan re li axiretê behra wan nîne. Cihê kafira cehneme ye. Tamam. Em lehum şurekau. Qey ji van kafira re hinek şirîk hene. Şirîka ji Allah re çêdikin ku ew şirîk şer'û lehu mîne'd-dînî di dîn û qanûnê de rêkê dînekî ji wan re divekin ma lem ye'zen bihîllah. Yaw dînê ku Allah Teala izin nedaya, qanûn û nîzamê ku Allah Teala destûr pê nedaya ew şirîk ji wan re çêdikin. Yaw van kafira çi dikin? Serokekî, mezinekî, pêşîvanekî xwe dikin Serekê xwe, qanûnê ku Allah Teala izn û destûra wî pê tune ye, wa qanûna ji wan re dikine qanûn û nîzam û dikine rê û şop û dîn. Dîn mana qanûn. Her qanûnek dînek e. Her qanûnek dînek e. Êdî ew qanûn, ew dîn yan dînê Allah Teala ye yan dînê beşerî yê însana ye. Ya hûn radibin va şirîka hûn ji Xwedê re çêdikin Hinek dînekî qanûnekî ku Allah Teala izin pê nedaya û ji we re dikine dîn ya Allah Teala ji Îslamê pê ve ti dîna qebûl nake. Êdî welewla kelîmetul feslî eger ne ji wê kelîma feslê bana ku Allah Teala berê gotiye ez ê wa ceza bikim ka heta roja qiyametê lequziya beynhum hê niha li dinyayê wê di nav mislimanan û kafira de Allah Teala wê wa je veqetan bane. Ê kafir wê ana cezayê wa dabane wa wê ana cezayê wa dabane wa û yê mu'min ji wa xilas kiribana. Lê we inne zalimîne lehum ezabun elîm lê heçî zalim in ji wa re ezabekî bi êş heye. Heçî zalim in yanî heçî kafir ezabekî bi êş ji wa re heye. Her kafirek zalim a. Wel kafîrûne humuz zalîmûn. Heçî kafir in zalim in. Yanî çi kesê ku kafir bê ew zalim e jî. Mana zulmê ne îllah ewa ku însan dibê qey mana zulmê tu rabê pereyekî, maleyekî, erdeyekî, xaniyeyekî tu jê bistênê û tu yan tu bi dara û îşkenceyê lê bikê û tu lêxê. Zulm ne ev tenê ya. Ma got zulm çi ye tu heqê yekî ji yekê bistênê. Ê ev kafir heqê Allah ji Allah distênin eva şirka mezin a. Zulma mezin şirk a. Mesela heqê îbadetkirinê ku ji Allah tenê re werê kirin, ev kafir îbadet ji Allah re nakin diçin ji hinek însanê weke xwe re dikin. Ava wan zulm kin. Heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê qanûnçêkirinê ji Allah re ya. Ê ev kafir vî heqî ji Allah distênin, didin hinek însanê ava wan zulm kir. Her kafir zulm a, zalim a. Her kafir zalim a. Heqê Xwedê ji Xwedê distênê. Gava yek heqê te perê te ji berîka te derxeyê tu dibê wela zulm li min kir. Werê xaniyê te, erdê te, ereba te ji te bistênê tu dibê zulm li min kir. Serçava ev ya zulm a, ev zulma biçûk a. Lê wextê ku êdî win diçin heqê Xwedê ji Xwedê distênin. Win hakimiyetê, yönetimê, egemenlikê win ji Xwedê distênin win didine însanê weke xwe, ê we zulma herî mezin kir. De behsa vê zulmê jî bikin. Tera zalimîne ya Muhammed tu zalima dibînê pê bibînê roja qiyametê got muşfiqîne mimma kesebû ji ber wa gunehê got di dinyayê de kirin a bitirsin wehuwe waqi'un bihim û cezayê wa tiştê got kirin cezayê wa jî wê bi ser wa de werî. Ev kafir halo ne. Lê wellezîne amenû Lê hê ku îman anîbin bi Allah Teala û bi pêxemberê wî, bi kîtaba wî û bi roja qiyametê bawerî anîbin. Û amîlû salîhatî û emelê salih kiribin. Emelê salih yanî emr û fermanê Allah Teala anîbine cih yanî ferzê Xwedê anîbine cih. Ha wanî wilo fî rewzatil cennatî a di bax û bexçê cenneta de ne. Lehum ma yeşaûne inde rabbihim. Ji wan re heye tişta ku bixwazin li cem Rabbê wa. Yanî li cem Rabbê wa tişta ku bixwazin ji wan re heye. Çi bixwazin Allah Teala di cenetê dê bidê wa. Ha zalike huwel fezlul kebîr. Ha kar û qezenca mezin, ha serfiraziya mezin ev e. Got îman û emelê salih. Kar û qezenca mezin ev e. Belê gelê temaşevana em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru da'wana enelhamdulillahî rabbil alemîn. Daxwaz û vangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.